Ha ewa tu ne ma. Bavê min diya min hate. Hane kuştin. Geliyê Zîlan mala me pere xwediyê. Şerê şerê gelî ku derê da dest pê kir? Şerê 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 geliyê Zîlan geliyê Zîlan Nadir Begê Paşê Memed Memed Begê Paşê Evoyê Azizî qaçaxê Entavê hemû top kire Heseno anî hatin li gunda mervê mezin top kirin. Îk dest îk çaxa pê dest pê kir serî da. Serî da erê. Top kirin hatine mala Mele Mihemedê Mele Mûsa Bûniziyê. Bûnizî gundekî guran bû, gundê Mele Mihemedê Mele Mûsa bû. Hatine mala Mele Mihemed got pê piştê divî me 100 malê te heye. Qaçax bûn. Qaçaxa got, got em ê wî 100 mêrî hildin bibe hene tixûbê Îranê. Em ê hene tixûbê Îranê em ê wira li hikûmeta Tirkiyeyê xe. Mele Mihemed kitêbanî danî xwend got misilman misilmanêk naxe. Got keska Mele Mihemed em îja bizirin ji Îranê bizirin em vegerin ser re vegerin em ê gundê te temam paymal kin. Mele Mihemed xelkê ku bû? Mele Mihemed Mele Mûsa xelkê Bûniziyê. Geliyê Zîla. Geliyê Zîla. Çi kes bû? Heyderî bû. Ev Heyderê Qere Kilîsê hemû kura pê pizma meyî û newî hemû xilas kirin. Ya Mele Mihemed milîsê milîsê hikûmetê bû. Ya Mele Mihemed evana çûn hikûmeta Îranê her kurê paşê girtin. Mehmet Beg Nadir Beg girtin. Ya eskerê wî ji wira zebirî dîsa goyo cab dane Mele Mihemed got em ê vege em vegeriyan em ê mêvanê te bin. Mele Mihemed çêleke got şer jî kin got qaçaxê werin bila nanê xwe bixwin got derê her. Vana hat got ne hecî dîsa gote Mele Mihemed Mele Mihemed got ez ez misilman misilmanan naxim. Ez tabi'ê we nînim. Got keska Mele Mihemed got tên ha bibînî. Got tên ha bibînî qaçax zevirî çû hala ji walî va hikûmetê lê da got geliyê hatin geliyê Zîla Erdîşê dora Erdîşê girtin gundê Erdîşê geliyê Zîla va hemû Mele Mihemed qariş nebû. Hikûmetê dest da ser gundê wî got ji tersê payê da bi jin zara va dewrêş beg hat alaya El Eybê lê da paymal kir tersê payê va. Ya Cewher Efendî hebû reîsê Erdîşê bû. Qizilbaş û Bêşincî mezheb bû. Ewî ja exbara geliyê Zîla da got bi tersê payê derbas bin Xocaliyê hetanî mixarê kelle mixarê got heta Bûniziyên got wan gunda hemû jin zara biber. Mela Mihemed jî reîsê Erdîşê bû. Mela Mihemed jî got ez Mela Mihemed got ez ê heme Erdîşê îro ku eskerê Dewrêş Begê wê were çêlekekê şer jî kin goşt savar çêkin esker birçebera bixwe derbas be. Got nebî nêr herine navê Bekî jî got naçe, Mixtar jî naçe, Mixtar divê Mela Mihemed. Got ti benîadem naçe. Got ez ê Erdîşê vegerim. Got wê emir bide me ez ê mala bar kim malê xwe em ê hene Êrşatê. Erdîşê Êrşatê. Aja ewî Sakî got wexta ku esker hat çêlek şerî kirin jinan nan çêkir esker hat birçe alaya esker hemû nan dayê nan sêlê patin jinan yek hada derket yek hada derket yek hada derket 18 mêrê bavê Şêx Hisên bavê Şêx Hemdû ewa jî derket hat merdek temîz û ew jî xwe hejan derket hat. Hemû hatin wele 18 mêr bi heva girê dan anîn ew jî tev hêsîrê milkê kuştin. Aha ne Simbêl mewrê Ecoyî bû. Ecoyî bû maleke ecwa maleke giran bû. Ecoyî wexta Pirneşîn xiraw kir sê sala beriya Pirneşînê mala Simbêl mewrê xalê mişîr wan bû, cimşo wan bû. 300 pezê hebû, îne kewîya kihêl hebû. Îca eva hema diviya we xwe çû cem Mela Mihemed. Kesî pê nizanibû. Ewana jî bi mala Mela Mihemed re bar kirin ha hatin hêsîrê bûnigê hemû hat li ser êrşatê konê xwe vegirtin devê kêm konê xwe vegirtin tevê wan. Kesî pê nizan. Emrê Xwedê Sidqê heta ketelê mi'îneka ya kihêl hebû, mi'îneka boz bû. Hatibû mi'în devê çên dû goto mi'îna ha ya ke goto ya Simo e, Ecoyî. Gotu çû derê mala Simo, gotu mala wî ku ye Simo? Got tevê êla Mela Mihemed e. Sirqê heta ketelê çûbû derê mala Simo, Simo tu hê hey? Gotu belê Sirêq efendî. Me'na boz nabî min. Çima qelemê qûna ca te ye vê mete. Ê pê niha bibînî Simo. Qelemê qûna ca min e pê bibînî sibê. Ew jî agirê kulê mala xwe navê kurê xwe din zarê xwe din êrê bireve here. Çû gota Dewrêş Begê, Dewrêş Beg Dewrêş Begê Brahîm Beg, Îbrahîm Beg ew ê berdestkê wî bû. Sed mêr esker dayê wele hat dora konê Simo girt êvar de. Simo sibê çar kon dertê esker dibîne direve. Jineke Heyzêrî dew dikê. Ça gulekê berme simûl, meşka dew dixe nîça qatix jî binê meşkê de bûye. Jinik dike qîrîn meşkê para dihêle ew simûl ser sêrî dikeve wê meşka nîça qatix bi milekî dikevê ew meşka dew ser de dirije. Sirrê hezeket bêîman ecayê bêîman heyfa xwe sirrê hezeketelê hilneda. A sirrê hezeketelê ew neh mêrê kurê wî heva girê dide pêş da pêşiya eskeriyê dibin kendalê êrşatê de hemû dikuje hêv binê wî kendalî de ne ser mêr disin mêrê ecoyê he Bo ay nabêje. Rojekê zirarek negihand. Ay boş. A sakî bû. Ey tamam.